Bi rihê roja 79an ji bi coş û heyecaneke mezin gel berî didê bendava Tişrînê. Gel bi coş, bi heyecan û bi israr û bi heybetekê gel li ser vê bendavê disekine û dibêje çi bibe bila bibe heta kêliya dawî em ê nobedarê vê bendavê bin û palpişt bin ji bo hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û Yekîneyên Parastina Jin YPJ. Gel vê derê nobeta xwe roja 79an de dewam dike. Ji xwe gelê ku li ser vê bendavê niha xelkên kantona Hesekê ye. Ev roja çaran ji nobeta wa ye heta roja pêncşemê nobeta wan dê dewam bike. Paşê jî xelkên bajarê Dêrikê dê werin li ser bendavê. Helbet şer û pevçûn li derdora bendavê gelekî dijwar e. Taybetî jî milê bakurî bendavê û milê rojavayî bendavê jî û girê Siriyetêl taybetî girê herî ku şer û pevçûn li wê derê zêde dijwar in. Tirkiye her hewl didin ku bikaribin gava bi wî girî re bavêjin lê ew hewldanê wê ji aliyê hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê ve têne şikandin. Coşa gel, moralê gel her dewam dike. Bi sloganên ku bijî bijî berxwedana bendava Tişrînê, bi coş û heyecanekî gelî gelekî mezin, bi bijî berxwedana Qesedê, bijî berxwedana YPJê, bi van sloganan gel li vê derê nobeta xwe dewam dike û dibêje çi bibe bila bibe heta kêliya dawî em ê nobedarê vê bendavê bin. Ez ê hinek nerîn li vê derê werbigirim ta kerem bike vê derê. Ev îro çar rojê we hûn li vê derê ne. Peyama we çi ye? Helwesta we çi ye? Moral li bendavê çawa ye? Ev îro çar rojê me em li bendava Tişrînê newbetê digirin. Moralê me bi xwe hûn dibînin moralekî gelekî bilind û mezin e. Hevalê me Qesedê bi hêzeke mezin li ber xwe didin. Em jî em ê piştgiriya şervanê xwe bikin heta ku dawiya laşê me jî dawiya dilopek xwîn di canê me de hebe em ê piştgiriya şervanê xwe bikin ji ber ku ev şervan zarokê vî miletî ne. Em ti carî xwîna şehîdê xwe li erdê nahêlin. Em dev ji pişta şervanê xwe bernadin. Me xeta şehîda girtî em ê berdewam bikin heya dawî. Gelek spas her hebî ez ê vê derê ya peyama ya bo jî bigirim ya bo kerem bike vê derê ya bo te her hebî. Ev îro çar roj tu rûneniştiye her tu dîlan dike tu moral dike tu dixwazî çi mere bike? Ev em cîkî muqedes in. Ev xwîna şehîda li vir e. Madem ku xwîna şehîda ji vê re nekevin em şopê şiyar bin. Û em piştgirka wan bigirin û em alîkar bin ji wan re. Çar roj cem min çûyî wela wek du saetayî. Wek du saetayî û heval bixwazin em ê zêde jî bimînin. Îstîdad heyî kamil em bi wan bimînin. Em pişta hevalê xwe negirin, şehîdê xwe negirin, xwîna xwe negirin. Xeta ewil e. Himayeta welat giçî dike. Divê em giç pê re bin. We çi hevalê ge hebe, welatiyê me yî ge hebin. Ji vir heya sahil, ji vir heya Siwêda demê me bibin. Tev me bibin ji bona parastina vî welatî û bîna nîzama demokratî teedudî di hundirê vî welatî de em ava bikin. La merkezî em bigihên hevdû vî miletî ji vê ezmahanê dirêxin. Ev wacibê me ye ana. Wacibê cemîê kesek dibê ez welat parêzim. Bi kurdê xwe, bi erebê xwe, bi suryaniyê xwe, bi hevalê me yê elewiya, bi hevalê me yê dirûza êzidî giş em hazir bibin. Ez vê dixwazim û her bijî ji we re û saeta we xweş û hûn xeta emamî ne hûn ji me re û hûn asas in ji me re hûn dengê me dikin vê elemê gişî û saeta we xweş. Erebî gelek spas, gelek spas ya bo belê belê aras bi bi vî rihî bi vê coşê bi vê peyamê helbet wê dagirkeriya Tirkiyeyê ti carî nikaribe vê hêzê bişkîne. Nobet dewam dike li vê derê ne tenê gelê Kurd hene. Hemû pêkhate bi hev re berî didin vê bendavê û nobeta bendavê digirin bi gotina gel Qesedê û Qesedê gel e bi vê peyamê gel nobeta xwe li ser bendava Tişrînê dewam dike. Her çendî ku dinya Remezan e jî dibe ku li gel gelek kesa zehmetî têye dîtin lê belê li vê derê Remezaneke pir xweş derbas dibe. Heştê Adarê gel li vir pîroz kir, Newroz li vir pîroz kir, Remezan li vir derbas kir û dê cejna Remezanê jî li vê derê jî bi coş, bi moral û bi heyecanekî gelekî xurt nêzî şervanên xwe dê pîroz bikin. Helbet şervanên Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û Yekîneyên Parastina Jin YPJ jî moraleke gelekî xurt ji van dayik û bavên ku tên li ser vê bendavê û nobetê digirin helbet ew jî moralekî gelekî xurt ji wan digirin û îro gelê me li ser vê bendavê careke din soza xwe bi Ax û şervanên xwe re nû dike dibêje çi bibe bila bibe heta kêliya dawî em ê palpişt bin ji bo hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û Yekîneyên Parastina Jin YPJ.